Piştî ku Meclisa Damezraner a Federalizma Bakurê Sûriyê, Herêma Şehba wekî Kantûn Raghand, xelkê Herêma Şehba ji hemû pêkhataiyan ahengek li dar xistin. Di ahengê de nûnerên Meclisa Sûriya Demokratîk, Hevbendiya Niştimanî ya Sûrî, Rêveberiya Kantûna Şehba û hejmarek ji şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk hesediyên li Herêmê, devî girseyek ji hemû welatiyên Herêmê amade bûn. Kemîraya dengê Amerîka nirîna hin kesên beşdar wergirt. Giringiyeke pir mezin heye di ragihandina vê kantonê de. Wateyekî pir mezin dide di vê demê girîng de ku serkeftinên leşkerî li Reqayê biriya hêzên Sûriya Demokratîk pêk tên. Li gel vê jî ev serkeftineke siyasî ye ji ber ku ragihandina vê kantonê tê wateye ku êdî gelê vê kantonê îradeyek xwe heye, birêxistinkirinek xwe heye, dikarê xwe birêve bibe û serkeftineke ji sîstema federal ya Bakurê Sûriyê. Piştî şeş sala xelk û gelên vê herêmê de jiyan dikinî, dikarin bûn çeteya derxînin û axa xwe rizgar bikin û bi hev re wek mînakek li Sûriya Demokrat re çê dikin. Hev herêma li bin iqlîma Efrîn niha xedbîne nav Federalî Bakurê Sûriyê. Hîra mahatine tevde şayê bi şayê bin, şayîke pir mezin e, hîro mantîqê me ê şehbe biya muqataa ye, em yanî rojê hîro em kanin hêdî xwe îdare kin. Em muqataa xwe hîro xûna şehîdê me li mojê neçû, şehîd nû, şa bibin, geş bibin, hîro muqataa şa bi ava bû, hîro hifle dibê ye, xûna wela arê neçû. Daş ji alanê hate derxistin, alanên xwe me rizgar kirin. Ê dîtirî şahiya mezin wê demê pêk be. Yanî demê ku em dagirkerên Tirk, dagirkerên Osmanî ji vê derê biqewtînin bavêjin, şahiya herî mezin ê li wê derê bê li derxistin. Tabî evê îlankirina vê kantonê em li hemû milletê Sûrî û bi taybet li milletê ku di hindir federalî de خلکی هریم شهباب به شاهیه کی راگهاندن دورین خواه وکه کانتون پیروز کرن. هیجای گوتینه یک و فدرالیزم با کوره سوریه جسی هریمان پکته جزیر فرات و افرین کو کانتون شهباب و افرین به هفر ده هرمی که ده جهده گرن. نوروز رشو دنگی امریکا کانتون شهباب.